Daxuyaniya ji raya giştî re. Weke hûn dizanin dema ku DAIŞ Mûsil xista bin kontrola xwe bi alîkariya hêzên derve û hundirîn li Iraqê dest bi qatlîaman kir. Gund bi gund bajarê ku gihiştiyê de talan kir û wêran kir. Demeke kurt de ordiya Iraqê li hemberî DAIŞ'ê xwe negirt û hilweşiya. DAIŞ'ê nîvê Iraqê bêhtir xiste bin kontrola xwe de. DAIŞ gihişte nêzî Hewlêrê. Şervanê azadiyê bey ku di diliyeke jiyan bikin, bey ku bêjin ev der başûra bi fedakarîke mezin parastina gelê Kurdistanê kirin. Gelê Şengalê bi îradeya xwe ya azad xwe bi xwe birêve dibirin. Meclîsa Şengalê mînaka herî mezin e ji demokrasiyê re. Di nava hemû zor û zehmetiyan de bi derfetên kêm hem sazî û dezgehên xwe ava kirin. Di dîrokê de cara yekem e ku gelê Şengalê bi vî rengê demokrat xwe bi xwe birêve dibe. Banga me ji raya giştî re em weke hêza parastina civakî ya Tirbespiyê em dibêjin na ji qetlîamên nû re. Em hemû li pişta wan in û em Şengala pîroz naberdin. Heya got lopek xwîna me hebe. Mafê gelê Şengalê heye ku xwe bi xwe birêve bibe û em bangî raya giştî dikin ji bo ku meclis û asayîşa Şengalê têkeve qanûnê de û pê were pênasîn. Silav û rêzên şoreşgerî. Bêjî berxwedana Şengalê. Bêjî berxwedana.